Wezîrê Derve yê Tirkiye ragihand ku lawazî di peywendiya di navbera Enqere û Washington de di warê leşkerî de nîne. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çawuşoglu di kongirekî rojnamevanî de li gel hevşanê xwe yê Sirbî Îvîsta Datîtîç bal kişand ser nexşeriya Minbicê ya ku di navbera Tirkiye û Amerîka li ser hatiye lihevkirin û diyar kir ku lawazî di peywendiya di navbera her du welatan de nîne. Oxlo herwiha diyar kir ku her du artêşên Tirkî Amerîkî berê xwe dane qonaxa cîbecîkirina dewriyên hevbeş li Minbicê, tevî ku çend rojan li ser demê xwe yê destnîşankirî bi ser ketî jî. Oxlo herwiha eşkere kir ku di dema borî de dewriyên artêşên Tirkî Amerîkî cuda dihatin rêvebirin, lê di dema bê de wê dewriyên me hevbeş bin û wê kar were kirin ji bo damezrandina hêzeke parastina ewlehiyê li deverê. Oxlo di dawiya kongrê xwe yê rojnamevanî de diyar kir ku Tirkiye wê derbasî qonaxa piştî Minbicê bibe, ew jî deverên rojhilatê Çemê Feratê. Di çarê Hizêrana borî de her du wezîrên derve yên Tirkiye û Amerîkayê li ser nexşeriya Minbicê li hev kirin ku tê de li ser derxistina çekdarên PYD'ê ji bajar û vegerandina ewlehiyê li hev kirin. Tevî vekişandina çekdarên PYD'ê ji bajarê Minbic, lê ta niha bêhtir ji 30 dewriyên Tirkî-Amerîkî li ser sînorê Minbicê ta niha hatine birêvebirin, li gorî rêkeftina nexşeriya Minbicê di navbera her du welatan de. Di 15 Tebaxa sala 2016 çekdarên Sûriyeya Demokratîk yên bi ser PYD'ê ve û bi alîkariya Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê bajarê Minbic kontrol kirin, piştî ku bi sedan ji ciwanên Kurd kirin qurbanî di ber bajar de.